Rewş xerab dibe û nexweşî belav dibe û ji kontrolê derdikeve. Roj bi roj hejmara pêketiyên korona li Rojavayê Kurdistanê zêde dibe. Desteya Tenduristiyê ya Herêma Cizîrê dide zanîn ku rewş zehmet dibe û niha tenê rewşa pêketiyan tê şopandin û nema hejmara kesên têkilî bi nexweşan re kirine tê girtin. Li gorî desteyê pêşbîne korona bi awayekî berfireh li Rojava belav bibe. Êdî dever ber bi qonaxeke din ve diçe. Munezema Siha Alemîye dibêje ku jimar bi ser reqemek mueyen ket ji bin destê mutabiê muxaltîna derketiye. Yanî ana em ne me karin muxaltîna bitebîn. Ana kesê bes tûşî vê hatine em karin wan bişopînin. Ji xwe bangawaziya me ji xelkê me, ji miletê me her kes wek malbatî iltîzamê bi kemama bike, iltîzamê bi lepika bike, iltîzamê bi dûrbûna ji xelkê bike, xwe biparêze yanî. Qedexeya çûn û hatinê berdewam e. Asta pabendbûna xelkê bi qedexeyê ne baş e. Çûn û hatin heye û tevger li kolanan jî geş e. Hin welatî dibînin ku biryara qedexeyê dê belavbûna korona lawaz bike û hin din dibînin ku ev biryar dê bandorê li jiyana xelkên hejar bike. Nemaze karkerên ku bi awayekî rojane kar dikin. Xwedê tesîra we selbî ye. Tişt biha dibin, tişt kêm dibin, tesîr li îqtisad dike. Yanî gelek gelek alem dikevine tengayî hede. Hûlo ye te'de alemê tê xas de însanî feqîr te'de gelkî lê tê. Hinek hene ro bi ro şixulin. Şixul nebê rojekî çin feqîra wî şikin. Wê hen parçeyê bikin, parçeyê jî kes nadê wan. Gava nexweşî digihê bajar wê belav bibe ji ber civak li cem e miletekî civakî ye, eşairî ye, çûn û hatin di hundirê mala de, di hundirê taxan de heye lê biryara hezrê qedexeya çûn û hatinê dihêlê zûbûna belakirina vê nexweşiyê kêmtir bibe. Rêveberiya Bakur û Rojhilatî Sûriyê çar kêseyên pêketinê ragihand. Bi vê yekê hejmara pêketiyan li bakurê Sûriyê digihêje 84 pêketiyan û çar kêseyên mirinê. Nêzî 16 navendên kerentînê hatine amadekirin, lê karînên rêveberiyê bo rûbirûbûna korona qels in û kêmasî di alavên tenduristî de jî hene. Ekrem Salah Kurdistan 24, Qamişlo.